پرسا سرکەیە کو چاودێریەوە دەبێ وەک فاکتەرە هەری گرنگ دی گوهرتنا ڕەوشال سەر عەردێدا لە سووری و عێراقê ئەوە استراتیجیە ئەمریکا li wir ku balê dide ser têkbirina grupa terorîst Daeş. Lê beramber hebûna fermiya Amerîka li Iraqê û Herêma Kurdistanê di şerê dijî Daeş de, hebûna hêzên Amerîka bi erebeyên leşkerî û ala Amerîka li Sûriyê bi kêmanî vê demê piştgiriyeke berbiçav diyar dike ji bo hêzên Sûriya Demokrat û YPG ku hewl didin Daeş li Bakurê Sûriyê têk bibin. Amerîka dê berdewam be di piştgiriya Kurdan de li gor Halbrand, nivîskar û lêkolerê navenda nirxandinên budce û stratejiyê li Washingtona paytext CSBA. Ji bo dema dirêj ez bawerim em ê berdewamiya piştgiriya Amerîka bo Kurdên Sûriyê bibînin. Ji ber sedemekî taybet, Sûriye de qet venegere welateke yekgirtî wek berê. Lê ez ne bawerim ku Amerîka dê piştgiriya Kurdan bike di ragihandina serxabûnê de. Ji ber ku ev dê bibe hêlekê sor ji bo Tirkiye. Di sal û nîvên berê de Amerîka peywendiyên xwe yên li gel Tirkiye ragihandina astê ku rengê ziyanê bigihîne wan di vê derbarê de. Amerîka di balansekê di vê xaletê çêke. Ev balans renge bo demeke dirêj wiha nemîne ku Amerîka karibe Kurdên Sûriyê wekû hevalbend ji xwe re bihêle û di heman demê de Tirkiye razî bike. Balozê berê Amerîka li Tirkiye Eric Edelman dibêje referanduma Tirkiye dibe ku bêhneke biryar bir be. Ez guman dikim ku ev dem dê piştî 16 meha çaran be. Dema referanduma Tirkiye, xelkê hêvî dikin gorê vebirina pêwendiyan dê hesantir be piştî referandumê. Ez guman dikim wê dijwartir be. Amerîka dê bi rengekî ji rengan hêzên Kurdî beşdarî rizgarkirina Reqa bike. Hêzên got Tirkiye piştgiriya wan dike rastî gelek dijwariyan hatine di operasyona rizgarkirina bajarê Elbab de. Ji ber wilo guhertina hêzên Kurdî bi wanê hêzên got Tirkiye piştgiriya wan dike ji aliyê Amerîka de ne diyare got bicareke praktîkî ye. Herçendî Tirkiye kar dike ku bibe hêza alternatîva Kurdan di operasyona rizgarkirina Reqayê de û ji bo vê yekê li gel Amerîka hewl dide. Lê ne tenê Tirkiye, Amerîka di hewlên xwe yên vê derbarê de divê stratîjiya xwe darêje bi şêweyekî ku hêzên din ên herêmê bide berçavan, wek Îranê ku sîstemeke barevaniya ava dike û renge destêwerdana Amerîka li herêmê berbend bike, li gor lêkolera CSBA Whitney Morgan. Bi dîtina me, Amerîka divê bi awayekî nerasterast li dijî Îranê derkeve û hevalbendiyeka li herêmê dirûz bike ji bo bihêzkirina ewlekariyê û pêşxistina şiyanên hevalbendên xwe. Hevalbendiyeka ku hin kes dibînin renge cihê Kurdan têde hebe li gel nerazîbûna welatên mezin ên herêmê wek Tirkiye. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.